Şaxê Hewlêrê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye li gel Sendîkayê Rojnamevanên Kurdistan Sûriye semînarek li ofîsa xwe ya hevbeş li dar xist. Semînar li jêr navnîşana tevlîbûna rewşenbîrî navbera zimanên kurdî û zimanên din de ji aliyê doktor û akademînasê kurd Ferîd Se'dûn ve hate pêşkêşkirin. Xweşik jî yanî bifikire bê wê çilo yanî pêşeroja xwe jî ava bike. Îro bêhtir yan ev semînara hanê û zimanê kurdî yê resen li ku bû û çilo hat û dîroka kurdî çilo yanî hêdî hêdî hişt ev zimanê hanê bi pêşkev heta bigê asla di roja îro de yanî Kurd bi çi zimanî diaxivîn? Rewşa wana yê zanistî, rewşa wana yê edebî çawa bû? Îro çi yanî derfetek ji kurdan re vebûye gelo em ê karibin zimanekî standard ava bikin em ê nikaribin ava bikin? Ev cudabûna di navbera zaravên kurdî de ge wilo bimîne bi vî reng yanî bi vî şêweyê hanê û çareser nebû zimanekî standard neyê avakirin sibê ev zaravana hana ji dibin Zimanin cuda ji hevdu ava pirsgirêkeke dij kurdar çê dikin û kurd nema karin li hevdu guhdar bikin nema ji hevdu fêm bikin jî ser asta ziman. Fe divê lez bibe li vêna û zimaneke standard bê avakirin yanî ew cudabûna gelekî mezin navbera zaravên kurdî de nemîne nêzîkbûneke çê bibe ji bo em karibin sibê yanî kurdan bidin ser hevdu. Di nerêya me de ev pirsin pirsin sereke ne û divê bersiv ji wan re bê dîtin. Endamê Yekîtiya Nivîskaran e. Bi rastî hinek nêzîkbûna min li çand û huner û rewşenbîriyê heye. Semînara mamoste Doktor Ferîd pir girîng e û pir pêwist e. Lê me dixwest bi rastî ku derbas ba ew hevjîna rewşenbîriyê û çand û hunera van zimanan û van kulturan a bi hevdu re hinekî di ser çi min lazim ê girîng derbas bû Doktor Ferîd. Ev dem hinekî dibêje dem kurt e. Di narîna min de gerek ew akademiyê, gerek nivîsandkî heba, ne bi devkî ba ya. Lê me pir sedemin baş jê girtin û xweş tiştin me jê girtin.